Gava ku em li dîroka zanistê ya cîhanê û herêma Zagrosê dinêrin, hin nav hene ku ne tenê di serdemekê de, lê bi sedsalan rêya raman û zanistê guhertin e. Yek ji van navên herî mezin û piralî, Ebû Henîfe Ehmedê kurê Dawûdê dînewerî ye ku di derdema salên heşt sed û panzdeh û heşt sed û noht û pêncan de jiyaye. Ew di serdema xwe de ji ber piralîbûn û aqilmendiya xwe wekî Arîstoyê Rojhilatê dihat naskirin. Îro di dîroka zanistê ya gerdûnî de, ew wekî damezrînerê botanîk an ku rûwekzanê îslamî tê qebûlkirin. Jiyan, koka malbatî û bajarê dînewerê Ebû Henîfe li bajarê dîrokiyê dînewerê ku îro li parêzgeha Kirmanşan nê ya li Rojhilatê Kurdistanê ye ji dayîk bûye. Dînewer di sedsala nehan de ne tenê bajarekî asayî bû, ew navendeke pir mezin a çandî. Edebî û bazirganî ya li ser rêya hevrişimê bû. Ev bajar pişt re di sedsalên dehan û yanzdehan de bû paytextê mîrektiya Kurdî ya Hesenweyhiyên ku herêmê bi re vedibirin. Dîroknas balê dikişînin ser navê Kalêwî, ku navê wî Wanand e. Wanand navekî kevnar ê herêmî yê Kurdî Îranî ye ku nîşan dide malbata wî ji xelkên resen û herî kevn ên Çiyayên Zagrosê ne. Di sedsala nehan de, li vê herêmê hişmendiyeke mezin a parastina zanyarî û nasnameyê hebû, ku ev yek rasterast bandorê li ser kesayetiya Ebû Henîfe kir. Rêwîtiya zanistî û salên perwerdehiyê dînewerî ji bo ku zanîna xwe kûr bike, rêwîtiyên pir dirêj li gelek bajarên mezin ên serdemê kirin. Wî li bajarên mîna Îsfahan, Bexda, Basra û Kûfayê salên dirêj derbas kirin. Li van navendan, ew ne tenê fêrî zanistên wekî bîrkarî û fîzîkê bû, di heman demê de li ser wêje, fîlolojî, zimanzanî û helbesta erebî û farsî jî bû pispor. Yek ji mamosteyên wî yên herî navdar, zimanzanê mezin Îbn el-Sîkit bû. Dînewerî piştî ku li Bexdayê ku dibin bandora mala hikmetê de navenda zanistê ya cîhanê bû perwerdehiya xwe temam kir. Vegeriya bajarê xwe dînewerê. Wî li şûna ku li qesrên padîşahan bimîne, jiyana xwe da lêkolîn. Çavdêrî û nivîsandîna pirtûkan. Şahberhema botanîkê, Kitab el-Nebat an ku pirtûka rûwekan Ebû Henîfe el-Dînewerî, herî zêde bi pirtûka xwe ya navdar Kitab el-Nebat an ku pirtûka rûwekan di dîroka zanistê de xwedî cihekî bêhempa ye. Ev pirtûk wekî yekemîn ansiklopediya botanîkê ya berfireh tê qebûlkirin. Cudahiya xebata dînewerî ji zanyarên Yewnanî mîna Theophrastus, ev bû ku wî agahiyên pirtûkan tenê kopî nedikirin, wî bi xwe çavdêriya ezmûnî û kirdariyê dikir. Di vê berhemê de ev hûrguliyên zanistî hene, dabeşkirina sîstematîk û zimanê botanîkê, wî zêdetirî 637 cureyên giya û rûwekan bi hûrgulî dabeş kiriye. Ji bo her rûwekî, navên wan ên bi zaravayên cuda, cihên ku lê şîn dibin û taybetmendiyên wan ên fîzîkî diyar kiriye. Parçeyên rûwekan û biyolojî, dînewerî her parçeyekî rûwekan pel, kox, gupik, kulîlk, fêkî û tov bi awayekî anatomîkî şîrove kiriye. Wî pênaseya nêr û mêbûna rûwekan û şêwaza hildana tovan bi hûrgulî nivîsiye. Agroteknolojî û bijîşkî farmakolojî, pirtûk ne tenê li ser rûweknasiyê ye, lê di heman demê de li ser çandiniyê ye. Wî nîşan daye ka rûwek çawa tên çandin, ax çawa tê amadekirin û rûwekên dermanî di dermanasî an ku farmakolojî de çawa tên bikaranîn. Zanyarên mezin ên sedsalên pişt re mîna Îbn el-Beytar dermanasê mezinê
Endülûsê û bîrûnî xebatên xwe bi giranî li ser hîmên pirtûka dînewerî ava kirine. Ansab el-Ekrad an ku koka Kurdan û hişmendiya dîrokiyek ji wan xebatên ku hest û girêdana Ebû Henîfe el-Dînewerî ya bi gelê wî re nîşan dide, pirtûka wî ya windabûyî ya bi navê Ansab el-Ekrad an ku kok û eslê Kurdan e. Dîroknasên mezin ên wekî Mesûdî di pirtûkên xwe de behsa vê xebatê dikin. Ev berhem nîşan dide ku dînewerî di sedsala nehan de, wekî zanyarekî mezin, xwestiye dîrok û koka malbat, eşîr û çanda Kurdan bi awayekî sîstematîk tomar bike. Di wê serdemê de ku pirtûk piranî li ser dîroka ereban an xelîfeyan dihatin nivîsandin, nivîsandina pirtûkeke taybet li ser Kurdan pêngaveke pir pêşketî û neteweyî bû. Dîroknasî, el-Axbar el-Tîwal an ku nûçeyên dirêj xebateke dina dînewerî ya ku gihîştiye roja me, pirtûka dîrokê ya bi navê el-Axbar al-Tîwal e. Ev pirtûk wekî yek ji şahberhemên dîroknasiyê tê qebûlkirin. Nêrîna berfireh û bealî, dînewerî dîrok ne tenê li ser hîmê şer û pevçûnên siyasî yên navenda xelafetê li bexda ava kiriye. Wî dîroka gerdûnî, bi taybetî dîroka şaristanî û mîrektiyên herêmî yên beriya Îslamê mîna împaratoriya Sasanî, herêmên Zagros û Mezopotamyayê hildaye dest. Şêwaza wêjeyî, zimanê vê pirtûkê pir rewan û dewlemend e. Ew wekî pirtûkeke dîrokiya wêjeyî jî tê xwendin. Stêrnasî û rasetxaneya dînewerê, Ebû Henîfe el-Dînewerî ne tenê li ser rûyê erdê lêkolînê dikir, wî çavên xwe dabû asîmanan jî. Wî li bajarê xwe dînewerê çavdêriyeke stêrnasiyê an ku rasetxane ava kiribû ku sed salek berî rasetxaneyên navdar ên wekî ya Meraxeyê bû. Wî di pirtûka xwe ya stêrnasiyê ya bi navê Kitab al-Anwa de, tevgera stêr û gerstêrkan lêkolîn kiriye. Pêvajoyên guhertina hewayê meteorolojî, birûsk, baran, ba û bandora wan a li ser çandiniyê şîrov vekiriye. Wî sîstemeke tespîtkirina demên çandiniyê ya li gorî asîmên çêkiribû ku ji bo cotkarên herêmê bûbû rêberekî pir girîng. Bandor û mîrateya wî ya gerdûnî dîn newerî di bîst û çarê tîrmeha sala heşt sed û noht û pêncan de li bajarê xwe dînewerê çavên xwe li jiyanê girtin. Lê mîrateya ku wî li dû xwe hişt, sînorên herêmê derbas kirin. Zanyarên Ewropî yên sedsala nozdehan wekî fîlolog û rojhilatnasê Alman Bruno Silberberg piştî ku li ser pirtûkên wî lêkolînê kirin, matmayîman û li ser Kitab el-Nebat xebatên pir mezin weşandin. Wan li seranserê Ewropayê dînewerî wekî pêşeng û damezrînerê botanîka rojhilatî ragihandin. Ebû Henîfe el-Dînewerî nîşaneya herî mezin, a wê yekê ye ku axa Kurdistanê di sed salên berê de çawa bûye navenda zanist û ronaqbîriya gerdûnî. Ew fîgûrekî wisa piralî ye ku ji axê heta asîmanan, ji dîrokê heta matematîkê di her warî de şopeke kûr hiştiye. Ji bo ciwanên ku îro ziman û dîroka xwe fêr dibin, dînewerî çavkaniyeke mezin a wêrekî û serbilindiyê ye ku nîşan dide hişê Kurdî çawa dikare rê nîşanî zanista cîhanê bide.